Di bin dirûşmeya Bi Rêbertiya Azad ber bi Civaka Demokratîk de li du mîtîngên girseyî li Mêrsîn û Wanê tên derxistin. Bi hezaran kes ji jin, ciwan û gelek rêveberên partiyên siyasî ji her du bajaran û yên derdora wan tevlî mîtînga azadiyê bûn. Li wir beşdaran diyar kirin ku helwesta wan ya di têkoşîna aşîtiyê de dê her bidome. Em bi ya çik spî bi daxwaza aşîtiyê li pey te ne. Em dibêjin ey Rêber Ocalan, em bi xwenda xwe ya kurdîtiyê, bi cil û bergê xwe em li pey te ne û em dibêjin ey Rêber Ocalan, em bi axaftina xwe û em zimanê xwe kurdîtiyê em li pey te ne, heta azadiyê em ê li pey te bin, em ê li pey şopa te bin. Gelê me yê bi rûmet, Gelê me hêja, em di vê süreca hanê de, em di vê pêvajoya hanê de me gelekî xebat kir, me gelekî şixul kir û em hatin vê asta hanê, vê qonaxê. Bi Rêberê Rêber Ocalan û bi Tevgera Azadiya me û bi gelê me yê leheng û qehreman bi pêşengtiya jin.